Wa wê rojê çêbû. Û ê me jê we xweşiktir e me ê milyarekî. Bonê bira ê milyarekî bin. Mesela ev yê Belçika malîsiye. Ê ji xwe min jî wê got. Got vêga roja tu hê hê te dikan nevir. Em zaf biha ye. Em hew karin bikirin, ew ya me heywanê xwe firoşin. Yanî di mehê de ena sê çar zem tên yanî daha dorsî. Îdî ka biha ye, êm biha ye, şûnî biha ye. Ez yanî tiştekî ku yek bikirê artıq nemaye yanî daha dorsî. Şîr pere nake. Şîr pere nake, mas pere nake. Em ew dikin yanî taba me boş e yanî daha dorsî yanî. Ka em çi bikin yanî mecbûr in ya em ê bifiroşin ya de jî ya rebî tişek yanî kem ça bikin yanî. Bi Xwedê berê heywanê min zêde bûn çixar ez ê kêm bikim daha dorsî yanî. We kêm kiriye jî? Me me kiriye. Îro mesela do min deh sê hef firotin ez ê do sê dî jî ez ê firoşim yanî ji ber mesela ku êm biha ye haro zem in. Êdî em nikarin xwedî zêdeyê qeweta me em nikarin xwedî bikin. Yanî em dixwazin ev zem duşmîş bibin. Yanî milet ji xwe re rehet bibe yanî ji va zema ji va ewka. Yanî em vê dixwazin yanî başka tiştekî ku em bixwazin em ê çi ji dewletê bixwazin da dorsi yanî.